Roj baş, xelikek nûr ji xelikên helbestên Melayê Cizîrî yê ji pirtûka El Eqd Cewherî yê Şêx Mela Ehmed Zefnekî dilovaniya Xwedê li her duwa be. Melayê Cizîrî kam bêjin bê dibêje çi? Muhbetê min ne dizûr in, hub dibêm bê şek bela ye. Umr û jîn xweş pê dibûrin, sotin û derd û cefa ye. Sotin û derdê evînê, illetê dax û birînê. Xweş dibin ma ew bi dînê, şerbeta lêvan mufa ye. Her dilê sotî bi ulfê. Yar ne derman kir bi zulfê. Ta ebed ew bend û quflê, Eşqî derdek bê dewa ye. Eşqî derdek bê tebîb e. Lê mufa wesla hebîb e. Kuştime cora reqîb e, Pir leîn e Rûsya ye. Teb'ê dêwan dest gihişt tê. Hûr û wildanên bihuştê. Aşiqê dilbendî qiştê, can bi can bidit yekcar rewa ye. Mihnet û cora hebîbî. Qehr û azara reqîbî. Heq tenê da min reqîbî, lê şukur bi Xwedê daye. Roniya wê şewq û tavê, şerbeta qend û gulavê. Kes nehin mehrûm ji navê, lê tenê bo min xela ye. Bê nesîb min dî ji camê, dûrî dûr mehrûm ji ramê, girtiyê wê qeyd û damê, ev xerîbê canfîdayê. Dûre destim bê nesîb im, dilber im xanim hebîb im. Pir ji dîtina pir ji dîtina te xerîb im, rûh û rahet min lîqa ye. Pir mulazim têm lîqayê, ma me heta multeqayê. Min rihê şêrîn didayê, hudhudê ermizgîn bidayê. Hudhudê ridwanî xeybê, sed xeber şêrîn ji cu'bê. Da dilê min murde heybê, guh li rê min wek sebayê. Yûsifê dor û zemanê, go nesîm han vê nîşanê. Lê ji bo nehkê dehanê nexweşan ew lê şefayê. Mawera pelkan mawera pelkên gulê bû. Bihn û boya ka gilê bû. Dariwê qelbê melê bû lew bi çavên min cilayê. Ana me bên ser şîrovekirinê. Malka yekemîn û di da dibêje çi? Muhbetê mihnet dizûr in. Hub dibên bêşek bela ye. Umr û jîn xweş pê dibûr in. Sotin û derd û cefa ye. Sotin û derdê evînê. Illetê dax û birînê. Xweş dibin ma ew bi dînê. Şerbeta lêvan mufa ye. Şirovekirina gotinê bi dînê, bi dîtinê. Mufa ye navê dermanekî ye. Ana wate dibê çi? Wata van herduwan. Evînî pir bi derd û kul e û belak li mirov dikeve û salên kesên evîndar dibihûrin û hayê wî ji cîhanê tune ji ber êş û derdê hezkirinê. Û hest nabe çawa sal dibhurin ji ber van êşan. Gelo ev derd û xemên ji hezkirinê çêdibin wê bi dîtina wê bi dîtinê tenê derman bibin? Na. Ew êş tenê bi mêtina lêvên yarê derman dibin. Malika siya û çara dibêje çi? Her dilê sotî bi ulfê. Yar ne derman kir bi zulfê. Ta ebed ew bend û qulfê. Eşqî derdek bê dewa ye. Eşqî derdek bê tebîb e. Lê mufa wesla hebîb e. Kuştime cora reqîb e. Pir leîn e rû siya ye. Şîrovekirina gotina. Her dilê, her dilek, sotî, şewitî, bi ulfê, bi hezkirinê, derman kit yan derman kir yan bik, bend, girêdayî, mufa, Navê dermanekî ye, cor, sitemkarî ye û zulm e, siya, riş e, ne bi zimanê kurdî gotina siya. Wate, wata van her du malka dibê çi? Çi dilê şewitî bi hezkirinê û ya wê şewatê bi bi zulfên xwe derman neke, tu carî ew şewat baş û xweş nabe û ew evîndar her dem wê bi quflê girêdayî be. Ji ber ku evîn êşek bê derman e û bijîşk yan diktor nikarin wê baş bikin. Tenê gihandina yarê derman e. Bi ser vî derdî de stemkariya gelacan yê go nahêlin em bigihên hev. Evana li axiretê mel'ûn in û li cîhanê rûreş in. Malka 5 û 6 dibêje çi? Teb'ê dê wan dest gihiştê, hûr û wildanên bihuştê. Aşiqê dilbendî qiştê, can bidit yek car rewayê. Mihnet û cora hebîbî, qehr û azara reqîbî, heq tenê da min reqîbî lê şukur bi Xwedê dayê. Şîrovekirina gotina dê wan dêw bi xwe hût e. Dibên hût û efrît. Buhişt ser cinetê dibêje, buhişt gotina kurdî. Dil bendî dil girêdayî ye. Qiştê porê pêş îniyê. Can bidit can dide. Rewa ye dibe yanî. Cor me got sitemkarî ye, azar êş e. Reqîbî li ser gelaca dibêje. Wateya van her du malka, Xweda da min bi tenê êş û sitemkariya dilberê û ne başbûna gelacan lê ez ne dixeyidim û ne polpolê dikim û razî me ji para xwe ji ber ku Xweda karê xwe zane û herdem spas ji Xweda re. Malkên 70 û 80 û niha dibê çi? Roniya wê şewq û tavê, şerbeta qend û gulavê, kes nehin mehrûm ji navê lê tenê bo min xela ye. Bê nesîb min dî ji camê, dûrî dûr mehrûm ji ramê, girtiyê wê qeyd û damê, ev xerîbê can fîda ye. Dûre destim bê nesîbim, dilberim xanim hebîbim, pir ji dîtna te xerîbim, rûh û rahet min lîqa ye. Şîrovekirina gotina, qend rengek ji şekir e, kes nehin, kes nema, nav ji xwe nav û orte ye, xela ye, tune ye, camê peyala şerbetê ye, ramê hesanî û rehetî ye û kêf. Dam ser tor û xefkê dibêje, Dilberim yara min. Lîqayê ser dîtinê dibêje, dîtin. Wateya van malka ew roniya di dêma di dêmê yarê de û ew şêraniya di devê wê de her kes wan dibîne û kêf dike tenê ez wan nabînim û ji wan dûr im. Bi tenê ez bêpar im ji wê şerbeta goyar bi şekir û ava gulan çêdike. Bêpar im û dûr im ji ve hesînê yan rehetiyê û kêfê. Bê tebat im, bê tebat im wek dîlek yan hêsîrek di tora evînê de û amade me ku canê xwe li ser yarê bikim. Lê dûr im ji armanca xwe û destên min kin in, rabigihêjin te û şensê min tune ye ji ber ku ez dûr im ji kêfxweşiya dîtina te. Malka 10 û 11 dibê çi? Pir mulazim têm liqayê ma me heta multeqayê min rihê şêrîn didayê hudhud hudhud er mizgîn didayê bidayê hudhudê ridwanî xeybê sed xeber şêrîn ji cu'bê da dilê min murde heybê guh li rê min wek sebayê. Hudhud Silêmanê din nukil e. Ridwanê Xeybê pesin ji pêxember re. Muride mirî wek sabayê Silêmanê dunikil wek bayê sibê bezayê. Wateya van malka dibê çi? Ez gelekî têm ciyê go hudhud nama yarê bide min û lê û li hêviya wî disekinim, ra ew hat û mizgînîk xweş ji dilberê re gihişt min, îja ez canê xwe bi qurbana vî teyrikî bikim. Yê go nama dilberê gihand min. Ev kesê go li hêviya wî me bo nameyê ji min re bîne, ew mîna Furişta ye, melaîket yanî furişt melaîket. Ku gilîta go ku kilîta bihuştê di destê wî de ye. Sed nûçên xweş anîn ji ber vê yekê ez gelekî li bendî wî mam ji ber ew wek bayê sibê ye, zû ye û nerm e gerek gelekî Tê lê guhdar bin ra ez wî bibînim. Yani gelekî divê ez guhdar bim bişopînim ra ez wî bibînim. Malka 12 û 13 dibê çi? Yûsifê dor û zemanê go nesîm han vê nîşanê lê ji bo nekhê dehanê Nexweşan ew lê şefayê, mawera pelkên gulê bû, bihn û boya kagilê bû, dariwê qelbê me lê bû, lew bi çavê min cilayê. Şîrovekirina gotina, Han, şte, nîşan, elame, ne kê bihna dev. Dehanê dev dibêje, ser dev dibêje, mawer, ser ava gula dibêje, boya, bihn, Boya bihne bi farisî. Kagil pêşinîke, porê pêşinîkê ye. Darû ew jî derman e bi zimanê farisî. Bi kurdî derman e, bi farisî darû. Cilayê kil. Wateya van her du malka dibe çi? Dilbera min ya di xweşikbûna Pêxember Yûsif de got ji bayê sibê re piştî min nama wî dît û min lavlav û reca wî erê kir. Şte vê nîşanê ji bo dilê wî xweş bibe û vê xelatê bide wî û ev xelat wê bihna devê wî yê go ji dûrbûnê tal bûye wê xweş bike û birînên wî wê derman bikin. Belê ew nîşan û xelat ava gulan bû ya belavkirî li ser pelên dara Yan pelê dara ya got xweşikbûna xwe de bû û nermbûna yarê de bû. Ew bihna bisk û porê wê bû. Birînên dil derman kir û wek kilê çavan bû. Ronî li çavên li çavan vegerand. Mîna pêxember Yaqûb ê ku çawa bi bihna cilê Yûsif ronî li çavê wî vegeriyan. Ana vîha wî şîrovekirin bi dawî bû ez ê dîs carekê bixwînim. Helbestê ji bo xweşik em zanibin bê ka çi got. Muhbetê mihnet dizûr in. Hub dibêm bê şek bela ye. Umr û jîn xweş pê dibûrin sotin û derd û cefa ye. Sotin û derdê evînê, illetê dax û birînê, xweş dibin ma ew bi dînê şerbeta lêvan mufa ye. Her dilê sotî bi ulfê, yar ne derman kit bi zulfê. Ta ebed ew bin di qulfê, di quflê, eşqî derdek bê dewa ye. Eşqî derdek bê tebîb e. Lê mufa wesla hebîb e. Kuştime cora reqîb e, pir leîn e rû siya ye. Teb'ê dêwan dest gihiştê. Hûr û wildanên bihuştê. Aşiqê dil bendî qiştê, can bidit yek car rewa ye. Mihnet û cora hebîbî, qehr û azara reqîbî. Heq tenê da min reqîbî, lê şukir bi Xwedê dayê. Roniya wê şewq û tavê, şerbeta qend û gulavê. Kes ne hin mehrûm ji navê, lê tenê bo min xelayê. Bê nesîb min dî ji camê. Dûrî dûr mehrûm ji ramê. Girtiyê wê qeyd û damê, ev xerîbê can fîdayê. Dûre destim bê nesîb im. Dilber im xanim hebîb im. Pir ji dîtna te xerîb im, rûh û rahet min liqayê. Pir mulazim têm liqayê, ma me heta multeqayê. Min rihê şêrîn didayê, hudhudê ermizgîn bidayê. Hudhudê ridwanê xeybê, sed xeber şêrîn ji cu'bê. Da dilê min, murde heybê, guh li rê min wek sebayê. Yûsifê dor û zemanê, go nesîm han vê nîşanê. Lê ji bo nekhê dehanê, nexweşan ew lê şefayê. Ma wera pelkên gulê bû. Bihn û boya ka gilê bû. Dariwê qelbê me lê bû, lew bi çavê min cilayê. Ev bû helbesta Melayê Cizîrî, hêvî min bi dilê we bû. Ra xelekek din hûn bimînin di xweşiyê de.